Kitaba me Kur'ane, jiba Rabbe Rahmane, Cebrail evaniye, ji Muhammed redaniye. Em pêkirine hayidar, hukmê wê her payidar, roniya ser cihanê, kaniya her jiyanê. Medrese û mektebe, hikmet û hem edebe, şifa û dermanê derdan, derence qenc û merdan. Şiyar dike insana, di her dem û dewrana, bi ezeb dide tirsê, mizgîn dide bi firdevsê. Ji müminan re rehmet e, ji zaliman zehmet e, heta roja kıyamet, baqi ye bi hidayet. Xweda ev parastiye, ev e rêya rastiye, em bixwînin her rojê, di parêzê ji dojê.